Piştî borîna çend rojan ji seredana şêwirmendê serokwezîrên Iraqê bo Şingalê biryar hat dayîn ke Wezareta Koç û Koçberên Iraqê bi rêya nivîsîngehên xwe dest bi wergirtina mamelên welatiya û tomarkirina navên wan bike li Şingalê ji bo wê yekê ke qerebûya ziyanlêketiyên şerê DAIŞ'ê bihête dayîn. Cêgerê Rêveberê Fermangeha Koç û Koçberan li parêzgeha Mûsilê jî eşkere dike, di yekem pêngava wan de dê navên wan kesa bêhne nivîsandin yên ku heya niha di nava kampan de ne û bi sedema wêranbûna malên xwe nikarin vegerine ser ciyên xwe, taybet ew kesên ku malên wan li başûrê Çayê Şingalê ne. Piştî temamkirina nivîsandina navên wan dê ji bo Bexdayê bihêne hinartin û lijnek dê bihête pêkînan û li gorî qebarê ziyanê qerebûya wan dê bihête dayîn. هذا تم بتوجيه من معالي وزيرة الهجرة والمهجرين بإجراء المسح الميداني للمخيمات الساكنين في المخيمات لمعرفة الأضرار بالنسبة للدور وهذه من أسباب عدم العودة. طبعا هذا الإجراء تسهيل لعودة النازحين إلى مناطقهم الأصلية. النسب مذكورة بالاستمارة المسح الميداني هناك من 25% إلى 100%. إن شاء الله نرفعها إلى الوزارة والجهات العليا راح تقوم بإجراءات الخاصة بها. Beşeke welatiyên Sinûrê qeza Şingalê jî yên ku bi sedema şerê DAIŞ'ê zerer gihiştîne malên wan, vê pêngava hikûmeta Iraqê bi pêngaveke girîng didine zanîn û dixwazin heger vê carê hikûmet bi cidî kar li ser vê keysê bike nek bi tenê hebir be li ser kaxetê. Em xelkê xasetinê qibletî û bi şeş sal em li cî deyne û tiştekî gelekî meselen em hemû pîr xweş in û xelk vegeriye tewîdekî bine xelkê hikûmeta Iraqê binê kîj hemû ka jî bê harîkariyek ji vî miletî re kir em memnûnê wan in. Xwedê baş e îro heke meselen hikûmeta Iraqê karibe tewîdê xelkê Şingalê bidê tê. Hefta Neynewa hemû bîtirê zerer dîtî xelkê Şingal bû ê bîtirê tadel mal dohan kirin xelkê Şingal bû bes hat kirîne dereng jî rastî yanî hetan hev şeş sal derbas bûn xelk nikarê vegerê ser milk û mal xwe mal diwan wêran kirîne lê em hêvî dikin heke ev jî mesela cidî ser bisekin ne hema weka her careke hatîn hinekê yanî tiştekî nivîsayî ser kaxetekê bi. Bi sedema şer û êrîşên çekdarên DAIŞ li sala 2014 85 ji sedê jêrxana aboriya deverên Şingalê û senterê qezayê bi temamî ji aliyên DAIŞ'ê ve hatibûne wêrankirin. Piştî borîna şeş salan li ser wêrankirina Şingalê re ev yekem pêngava hikûmeta Iraqê ye ji bo avadankirina Şingal û qerebokirina ziyan lêketiyên şerê DAIŞ'ê.